بله تماشاوان اینجا اف دستنویسا سروک پکک عبدالله اوجالان اون سر اکران دبینن بارش و دموکراتیک توپلم چağrısı yani banga aşiti u civaka demokratik je çend rupelan pekti ev bank je se çar rupelan pekti imzaya Ocalan jî hûn dibînin ser ekranê diyare ev banga xwe di 25 meha Şubatê 2025 da nivîsandiye îro 27 yanî berî di rojan ev bank hatiye nivîsandin lê îro bank hate belavkirin 27 mehêj ber ku îro şanda îmralî çûbû hevdîtin li gel wî pêk anîbû min got wê hevdîtinê derdora 4 saetan dirêj kiribû sirrî Sûreyê under ev bank bi Tirkî xwand lê destpêkê Ehmed Türk siyasetmedarê Naskiriyê Kurd bank bi Kurdiyeke gelekî paqij û zelal pêşkêş kir. Berdewam dikim Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî pêşwazî li peyama Abdullah Ocalan kir. Got ew bi germî pêşwaziyê li peyama Birêz Abdullah Ocalan dike ji bo hilweşîna PKK dibêje ez daxwaz dikim PKK pabendî banga Ocalan be got em li Herêma Kurdistanê piştgiriya temam didin proseya aştiyê û çi bêxwestin jî amade nebikin. Bêguman Serok Nêçîrvan dibêje serdema xebata aşîtî, demokrasî û karê sivîl destkeftantîne ne şerê çekdarî û tundrewî dibêje em birêzdarî li rola birêz Serok Erdogan û desthilatdariya AK Partiyê temaşe dikin.